Dem baş wekû te amaje pê kirî ku di wî hewalê de Evroke gencê çalakvan Evroke li demjimêr 12 nîvro li mala wî hatiye revandin ji bo zanyariyên zêdetir li ser çawaniya revandina wî aya çi kes bûyîn û her wesa çi serderî digel dakiriye nûke bi şêweyekî rastexwe digel me de. Dem baş Ebas em ji wê pirsê dest pê bikîn ev kese çi kes bûn û li çi dem hatibûn ji bo revandina te? Belê wekî diyar Evroke demjimêr 12 de bû. Grûpekî çarkesî ser şêwazî mafyayî hatine ku bi jikê eskerî bûne hatine pelamara mala min daye ez bi tedarî ji nav mala min derê xistîme wekî teserufatê asayîşê bi dewrê wan re bûn dewrê mukafeê û parastinê re bûne lê hîç belgeyek pê ve nebûye ku ji layê qaziyekî ve hatibin an jî em bêjin dadwerekî. Hatina wan yekem pirsa wan ji bo te çi bû? Hatina wan ewil dergehê de got ev e mala Ebas em got belê dema ez derketîm got zehmet nebî tu li gel me derkeve vêrê bin derece devsê da were ve. Dema ez çûm êkê ji vê re derket ê vê derket destê min kelam çekirin û wekî bin av kulavê henê jî kire serê min ava ber çavê tu derkem belê berova jî kire belê berova jî kire serê min û îhane û ewî min gotê baba bes min got heko hîn asayiş bin hîn polîs bin emr emrekî qebzekî fo hebîtin got were dê şû li taxifin min got di min kî ve min got te bine hemamê serê te şû heta Tu li kî ve birî wek diyar jî ku te amaje bikî ku dest ser û çavê te hatibûn girtin destê te jî hatibûn kelepçekin tu li kî ve birî û ser derya wan gel çi wek diyar jî ku hin cihên birîna leşê te diyar e. Belê wekî diyar ewil ev kulavê hene berova jî kire serê min êdî min çarnên piçekê ron bû min dît ev sara hatiye ez pê ravandîm evana nefsî van kulavî li serê wan bûn ev wekî van wî kulavî li serê wan bûn da bîner pitir bibînin rêka şeşayê nartiya rengîn her wesa wextê ez birîm min pîçekê têda dît ev ev trumbêla curê trumbêlê hatiye ez birîm doş bû ji curê doş û her wesa ya bê jimara tabloyê jimare pê ve nebû hevesa camê wê jî hemî reş bûyne yanî me ev jî ev têbînî hemî têdayî naderê û ez birime pişta sarê da gel hindê jî serê min çemand ez van trafîka da hemiya birim heta telefonê trafîka jî dikir gotê trafîka vegen. Neve alamet istifam eke dest alamet istifam li verî dest pê kir eke destekê mezin. Ça bû serê deryawan diket wekû diyar hind birîn li te de çi digote te wextê ku lêdana te? Belê her carekê ez tometekê tomet bar dikim car gote min tu dizî car gote min ezmanê te dirêje tu li Facebookê rexna rexna digirî car gote min neşefina erdî behsê ku ez gela cara li gel goran şû dikem çalakvanekê çalakiyê di wana de beşdam gote min tu naçî ewê dikî îhana min pindê dikir. Car jî gote min tu tehericî namîsa alemê dibî tu xebera dibî ev demekî da min hîç mişkîlek li vî li vî miletî gel çi çi te kiriye lêdana wan çawa bûye wekû diyar ku leş birînê diyar in. Belê wekî diyar du qonaxa da ez ê hatî me eşkenca dan ya dijî min karîne qonaxa yekê ew bû ev kire serê min piştî hingê ev jî kire hefka min ev bendke henî bû hingê bîner bibînin ev bendke jî kire hefka min bû dengê min seneke ez birime deştekê rekit axê ez birim ez wê sindoqa sarê me ez kirime sindoqa sarê da wê birim kirime sareka dî da û ez birime rêkeka peyade ku nêzîkî gundekî dibînê Gilfîl nêzîkî Kaşê ye. El wê dirkî name xwarê û careka dî jî hinda axiftinê dî bê rêzî heta axiftinê kirêt jî yanî îhane beramberî min hate kirin. Îhane min hate kirin. Dar herêkî darek dest de bû. Heta sarî name xwarê min pîçekê dît ya ron bû. Vî kulavê min dît dar ber rabûn û cilkê wana jî evel serî bûn. Ev darê wana ber rabûn wan dar. Li dûmahîk pisyar eger bi kurtî te skala tomar kiriye li bingehên polîsan yan ne? Belê piştî efû da temam bikem. Piştî dar serê min da min haş xwe nema pêk ve dana min. Piştî hingê şivanek hatib ser min hilbû ez birime gundî. Ez birime gundî caba polîsê Sêmîlê virike ez birime bingehê polîsê Sêmîlê îfade ji min standîne. Û min li vê dirkê heta nike çi tişt skala ne. Birînên ku leşê te kirîn tu pîşana kamêrê bidey. Belê birînên leşê min ne bi tenê ku du caran serên peqande ku dîr nebînim nazîz va xênî bû min çê bidin. Her wesa destê min in û pişta min e ku hinde erdê jî ket hesas in ku bo hindê ku neş bo hindê neşim nîşa kamêrê bidem. Ev e demekî da ku li vê miletî navê demokrasiyê û azadiyê diaxivin yekî mafê mirovî ew e. Rexnê bigirtin ev e wisa vî rengî îhaname hate em hêvîdar in ji lanê berpirs dîvçûnê bikin bi wê yekê ev grûpê mafyayî li devera Badînê ku kîş menteqe bêne desteserkirin bi zîtirîn kes bi zîtirîn dem bûn dê ev ev kiryara hene ya mafyayî dubare nebîtin. Em vegerîne stûdyo wek amaje pê kirî ku demê hatiye revandin bi otombêleka camreş بەلێ بەڵێ. گەر گوێت لە من ئایا گومانی لە کێیە وایە سکاڵای تۆمار کردووە؟ Belê, tu kesekî tometbar dikî ku revandina te yan tu ev kesî tu hatîn te neniyasîne? Barkê ez neşim mutleq çi kesekî tometbar bikim ji ku çiku belge li ber dest nebûne û ew rêke jî neda min ku em ez ez dîpçonekê li gam telefonekê bikim ku bizanim ku ev ji balkê ve hatîne. Enî ez hesabê ez ê revandî bi te'darî. Bes ev eger destekê bilind li ber nebîtin pişt destekê bazil pişt nebît bar nekim kesekî adî vî şole henê rabîtin û heta nike min çi kesek tometbar nekiriye bes min li ber înşallah Skalaya tomar kem herwasa evî jî dibe me konsolxana Amerîka min li ber evî evana ku daxwaz ji min kiriye vê û vê evî dibît daxwaz mezlûmatê melûmatê gehiştin destê min eve dê vê te keşif kirin. Ew kulavê ew eve serî bûn hemiya nefsî van kulava serî bûn û kelamçê wan erê ew çi kese dil vî miletî şib sara cam reşa û kelamçe û bi sîleh nav bajêr de gerin trafîka û bê reqem Bêguman ev e destekê mezin li pişt. Em vegerîne stûdye. Wek ku ew amaje pê diketin ku ew ê li rojanên dahatî de skala xwe tomar biket lê amaje dikete wê yekê ev kesên ku ev Ebas revandî ev kese demamikdar bûn herwesa bi otomobîleke camreş û bê jimare hatiye revandin. Prensîpan berpirsanî ئەمنی شاری دهۆک چ هیچ لێدوانێکیان داوە سەبارەت بە ڕووداوەکە؟ Belê me pêwendî bi witebêjê polîsên parêzgeha Duhokê kir lê ji ber nebûna demê yekser daxilbûna me di nava rasta xwe de heta nû ke hîç ruhunkirinek belav nekir lê li demê dihatî em ê ruhunkirina polîsên parêzgeha Duhokê li ser vê belav bikin lê wek ku Ebasê amaje pê kirî li bingehê polîsên Sêmêlê.